Li bajarê Helebê tevî kontrolkirina hêzên rejîmê ji hejmarek taxên rojhilatî bajêr re, berên rêkberiyê bi taybetî piştî avakirina wan ji artêşa Helebê re hewl didin ku heman taxan careke din rêzgar bikin. Li vê barê cêderên xwecihî ji bajarê Helebê diyar kirin ku piştî êrişên Esîmanî ji hêla firokeyên rejîmê ve li ser taxên Salahedîn û Şêx Seîd, hêzên rejîmê û milîşiyên wê hewl dan ku derbasî taxên navbûrî bibin. Lê ew rastî bersiva endamên artêşa Helebê hatin û şer di navbera her du aliyan de rûda. Di encamê de artêşa Helebê 55 leşkerên rejîmê kuştin. Heman jêderan dan zanîn ku li aniya sekên Şebabîjî li taxa Mehsaranî artêşa azad êrişî xalên rejîmê kirin û li wir jî beşek ji sekên Şebabî ji destê rejîmê rêzgar kirin û zirarên mezin gihandin cebelexaniyên wan. Ji aliyekî din ve çalakvanan ji bajarê Helebê dan zanîn ku hêzên rejîmê bi avêştoka giran taxa Meadî armanc kirin û di encamê de 4 zarokan ji malbatekê pakrewan bûn. Her wisa hêzên rejîmê derdora taxa saxuriya stratejîk jî topbaran kirin û li wir jî hejmarek din ji sivîlan neçarman go koçber bibin. Hêcayî gotinê ye ku di heyama sê rojan de û li gorî gotina tîmên berevaniya sivîlan li Helebê ji ber êrişên hovane ji hêla hêzên rejîmê û hevalbendê wê li ser taxên rojhilatî Helebê ta niha 500 000 sivîl penaberî deverên din li bajêr bûne.